Serî de em xêratina Radwa Çira Şingal dikin ka li vê dirê hadir bû û kar û xebatê me ne winda kirin. Em spasiya we dikin rastî ku li vê derê hadir bûn. Îro ku hûn dibînin kar û xebatê şaredariya Şingal ser Şingalê. Îro em Ev aliyatê me ka em bes rêya çêdikin. Vê meha van her du mehê bişa me de ji zorava bigire hetanekî no em giştîna gundê Digurê. Gundê Digurê îro em çend rêya bûn ma ji re paqij kirin. Çend rêyayîna ma çêkirin. Sahe du sahe bûn li medresê medresa tenewiye ya Digurê Aliyê Şerqî rixê şaredariyê me ew sahek jî re paqij kir. Sahek li medresa nêv herdo gunda ser cisir me ew jî re paqij kir. Çend rê me ke zehmetî dikêşan nêv gunda miletê xwe re me ew rê jî re paqij kirin. Gelek şar'il êd fer'î li nêva Digurê de hatine çêkirin vê sala derbasbûyî de. Em dixwazin ciyekî miletê me zehmetî tê de bikêşê em karibin jî re bibine seram jî re paqij bikin. Rastî tiştêka ser milê me bê kar û xebatêka em karibin derfetê hey niha em karibin em miletê xwe re em karibin em ê dine meşandin. Weke gotî bernameyê me deyne bes ka em Heta niha dest wan proje nekiriye weka ji aliyê zehmetê û kêşanê ve ê riya bilexis û tiştêk em karibin weka derf û îmkanê hey vê îdara ma datî yani belediya ma şaredariya ma Şingalê em karibin em ê miletê xwe re bikin û em nimedarê wan bi rastî. Tî ev bê minedariye yani Em çi bikin jî em ji xwe re dikin. Yani em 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 niha em nimeteke emel ser nîne û ew jî nimeteke wan jî li me nîne. Em weke ji xwe re dikin. Em em weke xelkê Şingalê, xelkê vî gundî kar û xizmetê ke hate kirin em ji xwe re dikin. Bê minedariye. Yani em xwe bi xwe ve radibin. Em xwe bi xwe karibin em karekî bidin meşandin gelekî baş. Rastî xaniyê wan Teqîne bilexes li gurê de ciyê wan nîne. Li wextê fermanê de maleka malek ba û ew mal cî teqandîn îro ji wê malê bûne çar mal. Yani em ev hemreka me derbas kirî 8 sal in em vê alî de bijin. Yani ji malna niha îro malekê bûne sê çar mal. Yani wê cî nîne. Dame ji aliyê ê hikûmetê ve nîne bi rastî sifr e heta niha. Yanî ji Şingalê de sifr e. Rastî zehmet e. Malek ê çar mal in îro. Wê keviye kuî de. Wela ka dîsa bijin her çadir ku çadir ne bijin ma çadir li wê derê ne me tî de bin. Bes bangawaziya ma ji miletê me re ye. Vegerîn yanî hêdî hêdî vegerîn her ev cê me ye. Em vê derê bimînin, em vê derê ji xwe re ava bikin, em xaniyekî bi kerpîca ji xwe re çê bikin, em li wî xanî de bimînin. Ez bijîm ji wan çadirka çêtir e û zehmeta ke li wan çadirka de rojane derbas dikin yanî dikevine zehmetê, tirsê, agirek çê dibe, agirekî yanî şorteke kehrebê yanî ji tibaxekî çê dibe te dî 30-40 çadir mal yanî wê şewitî. Bi zehmet e bi rastî me divî hikûmeta Iraqê ka gotiye jî yanî gotiye jî bes pêk bîne karibê Wî xelkê ma î aware vegêrê ser ciyê wan û milkê wan û axa wan. Miletê me Êzdî re bijim yanî firq û cidayî bila nebê û tifaq û tibayî bila nêv we de hebê. Ez jî ji miletê me re dibîjim vê gotinê bila xas ji Êzdiyên me kî ciyê re bê kî ciyê siyasî re bê kî hizbê re bê bila tifaq û tebaya wan hebê û piştî vê fermanê bila kes nebîjê Ez cekî xwe serekî xwe zîde bikêşim tifaq tebayî tifaq tebayî tifaqê ji miletê xwe ji dî re dixwazim her însanekî binê li kî cî bê. Ji dervê Iraqê jî bê û li Iraqê jî de bê ez bijim tifaq û tevayî û serketinê ji we re xêrhatina we bikim. Spas. Bava hezar carî zivistanê me nikarî em bimeşên û meşin li şara me de nabû ji avê û sekinandina avê wan. Wiha şara me çêkir mala we hezar carî ava hûn texsîr nakin û tiştê we çêbê hûn texsîr nakin mala we hezar carî ava. Şara me çêbû em pê mirtabûn mala we hezar carî ava. Xwazî kirin mala wan ava me ve hatin û texsîr nekirin hatin li me re çêkirin. Rêdayî ne em tirka axa xwe nadin. Eger şixulê me wiha birê beşê alemê jî alem jî kê vegerihê. Vegerihên û vê xwedê wî xizmeta a miletê dikene û texsîr nakin, îşareha çê dikene, tiştê jê bê xwedê texsîr nakin û tiştê pê çê bê bê xwedê wê ji milet re kin û texsîr nakin. Hacê vegerihê û îşareha çê dike û tiştê jê bê texsîr nakin bi xwedê. Da xizmetgodarî wî texsîr nakene heval kêşa me û tiştê jê bê texsîr nakene. Hacê mesela qayla xwe bînê ema tiştek ji me kêm nîne. Hacê mesela vî veger hê bê xizmetkarî weka gotî û kêşa milet texsîr nake tiştê jê bê. Hacê veger hê hema ew jî dibêhnine. Wî şari'a çê dikan û tiştê jê kêm bê wî didene milet.